Jinên Kurd ê ku ji piştgiriya berxwedana kantûna Kobanê li gundê Alîzer navçeya Pirsûsa Rihayê bi rojana tevî mudaxala leşker û polîsan çalakê li dar xistin, ji mikrofona me re axivîn û diyar kirin ku ew ê bi rih û canê xwe piştgiriyê bidin şûreşa Rojava. YPJ koma xwaba kiriye bi rastî jî em jin olara kêfxweşiya YPJ dikin. Em wercoşim, em heyecanin, em hêzî ji heyecana YPJ em nizanin bêjin çi ê sewrme jinaye. Em tuca jinê Kurd em ne aletê tu kesî ne mejî gelê Kurd firre kiriye. Em heta minê pey YPG ne, PKK ne, HPG ne, kapone em heta damla xûna Kurda jî hebe tu cevî mücadele naqedin. Em îro hatine vê derê ji bûna piştgiriya YPG, YPJ û daxwaziya me ji miletê me re heye ku tamam her çar perçê Kurdistanê bibin yek û li ber vê dagirkeriya hanê da bêdeng nemînin û serî hêldin û ji dewleta Tirko jî ez waqinamîş dikim milletê li watînim bira destê xwe ji nav xwîna zarokê me derînin îdî bes e kezebê me dayika bira nehêşînin em jî dayîkin kezebê me dêjin em barşê dixwazin em aşîtiyê dixwazin axa me bû xwîna gola xwînê em vînakê hew dixwazin em dixwazin ku gul û çîçek tê de vebin nexwîn birjê ser vê xweliya me û em bernadin heta damlakê xwîna me hebe em ê li pey vê doza xwe bin. Dişine em ji bona wan hatine gerek bikese em ê herin sınır derbas bikin em ê pêl mayîna jîkin em ê yani em ê canê xwe feda bikin em ji bo ya wî hatine bira bes e vê qirêciya xwe bira rake ji ortê Tayyip Erdogan dibe barış derev serhatî dixeber dide çeta dişîne wê hêlê yani heyakê derê em ê bisekinin kezeba me dişe û tezarokê me li wê derê dikevin vê germê em bi rojî em daha bes e yani dibêje ez bi Sulmanim di mücadela evê dike Cumhurbaşkaniyê dike bira dev bes qirêciya bera li xwe vê bizî rebêje bes e vê rojiya Remezanê van îsana van dayîkana van îsana hatine li vê çolê nav vê tozê tî birçî sekinîne bes e yani heyakê derê em dev jê bernadin gencê me jî naqedin canê me naqedin pîrê me jî heya wê rayêjin sîlahê sed sal jî here naqedin 30 sal qediya ye 30 sal çatışma ye kuştine